Di çarçoveya amadekariyên bo ragihandina projeya federaliya demokratîk li Rojava Bakurê Sûriyê, Komîta Rêxistinê ya Federaliyê dest bi serjimara nişteciyên li her sê kantonên Rojava kir, tevî herêmên gojin û rizgar bûne weke ew bi nav dike. Qunaxa yekemîn ji vê serjimarê li bajarê Tirbespiyê û Çilaxa û Rimelan û Dêrêk û Tilkoçer û Tilhemîs û gundewarên wan dest pê kir. گۆری ژمارە مامۆستا ئەندامی کۆمونا دەرکەتش بۆ مالا نیشان مامۆستا بدن مثلا هەر مامۆستاکی 25 مالا سەرزیارەت کە تێدا بەیاناتی خۆدەینی ناوێ ماڵباتە کەسێ حازر کەسێ نەحازر ینی سەرژمێری هەر کەسی شەمیلینێ ئەوە گوتی بغض النظر عن مکەونەی ڕۆژئاوای ئانی مەغموریە ئانی عەرەبانی هەر کەس تێرە دەرباس بێ. Ev serjimar ew ê li ser her kesî bibe ji pêkhateyên herêmê, çi ji Kurd, Ereb, Siryan û Êzîdî û Çeçan û her wekî din. Bi armanca amadekirina bo helbijartinên federaliyê û her wiha avakirina projeyên aborî û geşepêdanê di herêma Rojava de di pêşa rojê de. Got em zanibin çiqa insan kesekê me xwediyê cih hene ji dervê wê nane bi sed hezara nazih hene koçber hene ji bo xatirê dema pêşerojê de got melana federaliyê bikin ew kesekê xwediyê cih gokaribê xwe hilbijêrê. Xala Balkêş got erebên Xemer yên ku rejîma Sûriyê sala 1962 wan ew di herêmên Kurdî de bi cih kiribûn, ew jî tevî vê amarê dibin. Her wiha kesên penaber di herêmê de û yên ku ji herêmê koçber bûne. Ez dibînim karekî pîroz û baş e got ew jî li ser vê riya habmîne. Yani ew jî nebin wek biryarên berê a gorê ve beriya xwe ser pêk anîn got ji riya xwe dernekeve karekî baş e. Lê mixabin me hêvî dikir got ev biryara hanî li ser astekê netewî Kurdî ba. Hêjaya gotinê got kesên Kurd yên Mektûm got rejîma Sûriyê ji sala 1962 wan de di serjimara xwe de ew tomar nekiribûn û tanha ew bê nasnamene ew jî tevî vê serjimarê dibin. û wekî din bi tenê ola kesan tê nîvsandin dûrî pirsa netewa wan. Nubar İsmaîl, NRT, Tirbespiyê.